Belê bînerên hêja li Parlamentoya Ewropayê jî ev du roj in konferansa ji bo Kurd tê lidarxistin ku di roja duyemîn de jî peymana Lozanê û encamên peymanê hatin nirxandin. Encamên peymana Lozanê weke felaketekê ji bo gelê Kurd hate pênasekirin û hate gotin gelê Kurd li dijî cîhana Rojavayê şer nake tenê ji bo azadiya xwe têkoşînê dike. Li aliyeke din ji bo welatên Yekîtiya Ewropayê yên ku piştevaniya rejîma dewleta Tirkiyeyê dikin jî bertekên tund hatin nîşandan. Konferansa Neteweyî ya Hejdemîn a Kurd li Parlamentoya Ewropayê tê lidarxistin di roja duyem de ye. Îro encamên Peymana Lozanê û hevkariya sûc a Ewropa bi Enqereyê re hatin nirxandin. Ji Zanîngeha Zurihê Hans Lukas Kieser bi sernavê Peymana Lozanê, Dîrok û Dewamiya Siyasî pêşkêşiyek kir. Kieser encamên Peymana Lozanê weke felaket nirxand û anî ziman mafên civakên xwecihî di vê demê de hatin avêtin. Kieser bi nîşandana nexşeyekî bal kişand ser polîtîkayên guhertina demografiya li Kurdistan û Tirkiyeyê û wiha got. Bi riya Peymana Lozanê projeya Anatoliyê ya pir rengî hate avêtin. Profîleke Tirkiyê ya navendîperest û netewperest hate afirandin. Ji Zanîngeha Bielefeldê Jan Yasîn Sunca jî destnîşan kir pirsgirêka Kurd di heman demê de meseleyekî navnetewî ye û got, Kurd li hemberî cîhana Rojava şer nakin, ji bo azadiya xwe têdikoşin. Rojnamevan Amed Dicle jî bi sernavê Ewropa û pirsgirêka Kurd panelek pêşkêş kir. Amed Dicle bal kişand li ser pozîsyona Kurdan a di şerê navxweyî yê Sûriyê de û ev tişt anî ziman, Peymana Rojava yanî destûra bingehîn a Rojava tiştekî welê ye ku di dîroka Rojhilata Navîn de nehatiye dîtin. Ji bo gelan, ji bo demokrasiyê pêşnûmeyek ji vê baştir nîne. Her wiha di konferansê de nerazîbûn li dijî hevkariya sûc a dewletên Yekîtiya Ewropayê ya bi dewleta Tirk re jî hat nîşandan. Beşdaran diyar kirin Tirkiye qirkirina li herêmên Kurdan didomîne û hemû welatên Rojava jî bi bêdengiya xwe dibin hevkarên van sûcan. Li vir Hevseroka PYD'ê Asya Abdullah êrişên dewleta Tirk bi bîr xist û wiha axivî, Bi koçberkirina bi darê zorê û polîtîkayên qirkirinê dixwazin demografiyê biguherînin. Rewşa îro gelekî xeternak e û her ku diçe xeterî mezin dibe. Li vê herêmê tê meşandin. Ji bo wê yanî rêbazên şerê ku îro tê meşandin ne tenê şerê teknîk û teknolojî û şerê em bêjin qirkirinê aliyê fîzîkî de ye. Rêbazên. Asya Abdullah destnîşan kir ku hêzên navneteweyî jî bi firotina çekan hevparê şerê dewleta Tirk a li Kurdistanê ne û ev bang kir, Li dijî qirkirina li ser gelê Kurd û gelên herêmê helwestekî xurt nîşan bidin.